Pirskirêka esasî ya Kurdan, dagirkirina axa Kurdistanê ye. Ev yek ne tenê pirskirêka Kurdan e, her wiha pirskirêka pêkateyên Kurdistanê, ango pirskirêka gelên weke Asûrî, Suryanî, Ermenî û baweriyên weke Êzidî, Xristiyan û yên din e jî. Pirskirêkên din bi taybet jî nakokiyên navbera hêzên Kurdan û beşên Kurdistanê encamên dagirkeriyê ne. Heke Kurd hewl bidin, dawîl dagirkeriyê bînin, herî kêm li hemberî dagirkeriyê yek helwest bin, nakokiyan jî dikarin çareser bikin. Heke nakokî çareser nebin jî, qet nebe ew ê xeterên ku nakokî bixwere tîne ji holê rabin. Pirskirêka dagirkeriyê ne nû ye. Ne tenê ev çend salên dûmahî nederketiye holê. Dema komara Tirkiyê hate damezrandin, ango ji sala 1923-an heta niha armanca hemû rejimên li pey damezrandina komarê hatibin yek bû. Tunekirina gel û baweriyên din. Belê dewleta dagirker hîna hewl dide lê bi ser neket. Şervanên Kurd li hemberî dagirkeriyê berxwedaneke bêhempa meşandin û hêjî dimeşînin. Piştî vê berxwedanê, dagirker ev car xwestin hêzên Kurdan bînin hemberî hev û şerê Kurd bi Kurd bidine destpêkirin. Niha xetereya herî mezin ev e. Eger dagirker bi ser bikevin, dibêk û hemû destkeftiyên Kurdan têk biçin û dewleta Tirk jî xeyalên xwe yê sed salê, ango xeyalê Osmaniya nû realîze bikin. Li dijîvan êrişên dagirkeriyê, ango ji bo xeyalên dewleta Tirk pêk neyin, gelek hewldan hene. Yek ji wan jî xebata platforma li dijî dagirkeriyê. Di 27 Hezîranê de hejmarek ji welatparêzên Kurd konferansek li Belçika ildar xistin. Piştî vê konferansê, komiteyek hate amadekirin û biryara damezrandina platformeke hate standin. Ji bo belavkirina bangawaziyê jî hezar imzeyên kesayetiyên naskiriyê Kurdan hedef hat negirtin. Ev platform roja 5 tebaxê bi imzeyên nêzî 1200 kesayetên Kurd bi Zoom konferansekê hate îlan kirin. Di vexwendnameya platformê de bang tê kirin ku deriyê platformê ji her welatparêzekî Kurd re vekiriye. Yên bixwazin bi platforma li dijî dagirkeriyê re mil bi mil bikevne nava kar û xebatê, dikarin bi platformê re bikevne têkiliyê. Lê ya herî esasî ew e ku her Kurdek di serî de li dijî dagirkeriyê du rejî ji bo teşhîrkirina dagirkeriyê tê bikoşin.